Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê bi koordîneya Programa Firatê sê agirkuj pêşkêşî navenda agirkujiyê ya bajarê Hesekê kirine li gorî wan ev gav bo rêgirtina li ber agir û şewatê ye. Li gorî wan dê erebeyeke agirkujê bidin Hesekê û do jî ji bo kampa Holê ye. Wan diyar kirin ku mebesta wan derfetên vemirandina agir baş bikin û niştecihan biparêzin. Jixwe îro em li vi derê ne ji bo em du erebeyê îtfa teslîm bibin ji bo rêveberiya kampa Holê. Ji ber pêwîstî gelek li kampê bi vê du erebeyê îtfa hebû. Ji ber şewata li kampê çêdibe bi tu nikanî vemrînê bi bi destayan bi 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 tişkî din mecbûrî ye ku ku seyareyê îtfa hebin. Ev Wezara Xariciyê ya Emrîkî di rêya Bernamca Furat re Meclisa Tenfîzî li Rêveberiya Xweser dema me kiribûn. Em îro îstîlam bikin her du ereba û bibin kampê ji bo şewata li hundir kampê çêdibe. A Desteya Bakur û Rojhilatê Sûrî Taybet a Cizîrê de em spasiya Wezareta Xariciya Emrîkî ku her tim ku demê din ji bo civakê hem ji bo saziya de taybet li ser meşrûeyê Furat ku timî li gel civakê her tim ku çi îhtiyaca civakê heye li ser wê kar û xebat dike.